Êvar baş bînerên hêja bînerên xoştivî, xoşhalîn Ebru ke hemû hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewayê rojane êvara badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di van roja jî de em rabîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya girêdayî bi projê be yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja, Ebru Kem rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz, Mamosta Ebid Yûsif, Rêveberê Giştî yê Perwerdê li parêzgeha Duhokê. Anehiya Xwedê babetê me yê Ebru Ke dê destpêkê girêdan hebîtin gel ezmûnên ku vê gavê têne encamdan. Ev ezmûne çawa bi rêve diçin, çawa haydariya hewe wekû rêveber, wekû rêveberê giştî li ser va ezmûna heye û çawa Gazindên xwendkar û qutabiyat gene hewe, gehine hewe, ser ezmûna. Paşî dê behsê hejmareka diya xala keyn ku girêdayî bin kertê xwendinê ve û perwerdê ve û dê giftûgo li ser va pisyara hemî hayte kirin. Hînên hêja jî şêne bi rêya wan jimare bên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin digehîte mamostayî. Mamosta Ebid destpêkê tu gele bi xêr adî se sera ser çava ev rû bo êvara badî me. Zor spas bo hewa jî bo piştevaniya hewa bo kertê perwerdeyê zor spas. Mamosta em li ezmûna dest pê bikeyn. Ezmûnên ku vê gavê têne encamdan li nava kertê perwerdê de bi giştî. Hîn wekû rêveberê giştî yê perwerdê cenabê te çend we agehdarî ser rêveçûna va ezmûna heye û prosesa rêveçûna va ezmûna? Belê zor spas. Teban sêyî heyvê ezmûn du maya werziyekê seranserî Kurdistanê dest pê kiriye. Spas bo Xwedê ku ew danê par û pêrar ser me de derbas bûn hemî ew neman. Ev sal e em jî gel herêmê di êk dem de di êk deqîqe de em hemî dest bi ezmûnê xwe dikeyn. Tenê arîşe ew bi yanî destpêka va ezmûna ew pileka sarmayê ya zor û befr û baran barî li deverê çiyayî bi taybet roja êkê çekê tesîr li me kir. Ew jî cenabê wezîrê perwerdê teban desthilat dayîne me yanî nek me bi tenê hemî rêveberê giştiyê di perwerda ku her hersûkewtekî di berjewendiya giştî de bîtin desthilat dayîne me em em hersûkewtî bikeyn. Lewra me jî her destpêkê her şeva ezmûn da dest pê kir, min peywendiyê bi rêveberê di perwerda kiriye, bi taybet min gelek tekîd li ser perwerda Akrê û Amêdiyê û Zaxo kirin, çunku ev her sê perwerde ew in ew ê deverê çiyayî û bara pitir ku rêk hekerne perwerda rojhilat jî yanî devera Çîtin bo du mayka devera Dûskave û heta xwe li ber Xabîrî der ewa re jî hindek arêşe ihtimale me lê hebûyîne. Bi şêwekî giştî Cenabê wezîr çawa desthilat dane me, me jî desthilat dane rêveberê di perwerdê dixwe. Çunke ezmûn di xwe cihî ne, di mehellî ne. Her qutabxaneyek ezmûnê di xwe diket, bi serê di xwe bi xwe danî de. Lewra me desthilat danê, me gotê eger demjimêr 8:30 ezmûn dest pê dike, mamostayê te negehiştin, qutabiyê te negehiştin, rêkiya girtî bîtin, tu şê 8:30ê bike ya 9 bike ya 9:30 bike ya 10 bike ya heta yanî êvarî jî delî ve hebîtin, qutabî û mamostayê te her wextekî amade bûn. Tu şêy desthilat me danê ku ezmûnê xwe tû wextî da encam biden da ezmûn ji qutabiyê me neçê. Û heger nehatin. Û eger eger teb'en rêka girtî bîtin yanî pêş şêwekî rêk li erdekî nehate vekirin ewê halê teb'en me desthilat dîsanekê dane rêveberê perwerdê xwe me gotê hîn di agahdariya qutabxanê ken dê bêjinê ezmûna wê rojê dê çîte du mahêka ezmûna yanî roja du mahêka ezmûna. Yanî cedwel xelet nabîtin. Cedwel xelet nabîtin dê teselsül çîtin bes ew ezmûn dê çîte Roja piştî ezmûn bi dimayek tên dê ezmûna xwe li wê rojê encam detin. Spas bo Xwedê. Taban ezmûnê di mehan de encam dan bi tenê ihtimal e du heta sê qutabxana me hebûn hindek Halet hebû. Halet hebûyne. Qutabxanê di biçîk in jî ne di mezin in. Yanî di menteqê di ser we rêka nebûyne ku ihtimal e ev aliyatê di me bi gehnê û rêk bêne vekirin. Rêk nehatiye vekirin. Eger ne ev rûke jî rêveberê perwerda Amêdî ye, yanî heta êvarî direng jî telefon bo min kiriye û ez ew gelekî axivtîne. Gote min hindek ezmûn piçekê bi dumayî keftin, yanî me direng ve encam dan, lê ev rûke seranserî devera Amêdiyê, perwerda Amêdiyê hemî qutabxanên xwe ev rûke encam dayne. Tenê roja ewilê ihtimal e min gote te çê bîtin du heta sê qutabxana delî ve negeş bîtê, ew jî me ezmûnê te paş jî xistî bo dumayî. Em şîn bêjîn hemî rêveberên, em bêjîn yên perwerdayên qeza û nahiya Heqê tedaxulê em bijîn heye li ser va Tekîd me desthilatê dayînê me yê gotiye tu dê sehkeyê û em çênabîtin pîş şiklekî teb'en metirsiyê ser jiyana ne qutabî û ne mamostayê peyda nebît û spas bo Xwedê bi tinê yek haletiyê rûy day seyara kama ya devera Sêmêlê da çî dibû menteqa Silêvane ya nihatkekê spêdê zî bû cemedê girt bû elameta diyar e ka sayiqê stap lê daye tiştek seyaraya tehs ya qulipî wergeriyayî şeş heft mamostayê me Ew jî bi sivikî ye elhemdulillah yanî çi birîn û ew jî lê nebûyîne yanî piçekê zehmet vê keftîne. Ev rûke ya şemiya wez'ê wê xirabtir ev rûke min sere dana wê kiriye. Delî venebû ji ber ezmûna û ji ber wekî bêjin hewlatiya ku muracea me dikin. Eger ne min niyete înşela sibahî seredana evê dî jî bikem. Du sê kaka pîçekê zehmet ya vê keftî eger yê diya ma tebîî û hem her hefteştek jî teb'an her spas bo Xwedê her roja ewlî ji nexweşxanê derkeftîne yanî kes nemayne di nexweşxanê de. Belê. Mamosta. Gile û gazindên em bêjîn qutabî û xwendkara çawa digehine we? Yan em bêjîn di nava va ezmûna de gileyî û gazinde hebûye yan jî ezmûnên gelekên rêk û pêk rêveçûn? Heger gileyî û gazinde hebin jî ew nebûyne ku li ser rawistandinek bête kirin yan her rawistandina wê ezmûnê bête kirin. Bawer bike rojane teb'an ez seredana hinde qutabxana dikim. Teb'an qutabxana zor in em bêjin em dema her roj sera hemiya dayne. Ne ez tenê me jî çunke me nexşeye hey. Rêveberê perwerde herêk zimanê perwerde xwe de derkevî. Piştîngî jî me serperiştyarê bisporî û perwerdeyê me yê teyîn herêk zimanê perwerde xwe de belav dibine ser hemî qutabxana. Ev hemî jî taban rênmayê taybet yê teyîn bo ew ku sehkenê û gilogazinde û xetê me jî divekîne û yê rêveberê perwerde divekîne her gilogazinde kabîtin serperiş digehene rêveberê perwerde û me heta me desthilatdayê me got rawserxwe gel me jî. Yanî her her serpereştiyarek hebît eger bibît kêmasek hay mafê wî heye yekser germ baxivîtin. Gile û gazde xwe bigehîn te me jî. Bi jaw digehîne perwerdan dê rasta xwe bigehîne min kes heta vê gavê negehandiye bi rasta xwe. Her qutabxaneka min sere dan jî kirbît em nabêjin kêmasî nîn. Teb'et bi tekîd yanî hindek kêmasî dê hebin. Yanî bo zanîn meselen kêmasiya ji hemiya vê gavê zarûrîtir ew e. Sotemenî ihtimal e cenabê te dê vê pirsiyarê ji min ketin. Sotemenî spas bi Xwedê berî hemî herêmê me dabeş kiriye. Yek qutabxana herêmê parêzgahek me yê dî berî perwerda rêveberiya giştiya perwerda dokê dest pê nekiriye. Çunke spas bi Xwedê me hindekî berdest hebû yanî îhtiyat me hebû. Her destpêkê min gotê eve perwerda xaseten her sê perwerdê min berî vê gava min bijê girî Akirê û Amêdiyê û Zaxo. Min gotê li wa deverê çiyayî yek ser e. Min gotê hêjta sarmayê dest pê nekirî. Her du mayka heyvan e. Min gotê her yek ser dest pê bikin. Ew nefta ber destiya me ye. Min gotê ser va qutabxanê menteqê çiyayî bela be bike. Çunke li wê rê zîtir sarma dest pê dike. Prosesa dabeşkirinê mamosta çawa bû? Yanî ser çi esas bû? Hema her xwendingehekê em dê bermîlekê deyne yan meseh kiriye hecmê vê xwendingehê û hebûna talebatê de. Dêv jimara hopa ye. Her qutabxaneyekê çend hope tê dan, her hopeyekî heqê xwe ye hey. Ev cedwel dê me yêtin. Û piştî hingê jî taban yê me digel da çin. Yanî me lijna taybet ya serperiştiyarî hey. Wextê çî naman tankerî firêkên bêjî bi keyfa xwe here bala ve yanî. Xê serperiştiyarî digel da hey. Taybetmende qaîma wî ya vê wê çî ta safê da. Ne hema îhtîmadê ser qaîmê jî ketin ev medreseyek dî bêj mesela min 20 hopeyê tey. Tê çî te wêrî dibî tê ka ev e medresa te belê ka kerem ke ev êk du sê çar dibî tê bira te 14 hopeyê tey te 20 nîn. Ka te hopeka dî ji bilî van e. Na wela muhîm dê xîcekê ser bîst re ke dibî 14 hope ne û dîv 14 hopa dê bala veke. Boçî dê zêdetir hête talaq kirin? Eve hebû di wextî de bi serahet. Piştî em hatîn û me dest bi karê xwe kirî, her sala ewilî min dest bi karê xwe kirî, min lijneyeka taybet bo belavkirina gazê lewra û spas bo Xwedê yanî ez naypeşêman im ew kar kirî lewra ev vê gavê her sal min bi hezaran litrê di îhtiyad li ber destê min dimînin ber destê min dimînin aha ji erdê haletê tosa beynema salê di berîngê da ber Xwedê îhtimal e hêşta heyva heyva 12 jî xilas nebûy da gera qutabxane telefonê kin da bijin wela gaza me nemaye. Gaz me nema. Vê gavê kes nabêjin min gaz nemaye çunke her yekî hisa xwe ya duristî werdigirîtin û ya dî jî min îhtiyatekê li ber destê min. Ev îhtiyat şwêrî têtin ku yekî vê gavê 20 tope nivîsî bin, beynema wextê ez çim tewzî kem çardehê tek, hedî dîv çarda û ez agadariya cihê peywenddaş dikem, du mayekî dibêjim ev hinde litir li filan perwerdê û hinde li filan perwerdê û hinde li filan perwerdê, hezar hinde hezar filan perwerdê, sercemê giştî hinde ye û hinde jî maye û li ber dest e û vê gavê xezînê me ye û mewcûd e. Ha ew îhtiyat e li ber destê min. Her wextekî du mayka salê ji vê heyva êk bît, heyva du bît, heyva sê bît yê qutabxanekê nema devera we sar e dê teleb ket resmî dê kemiyekê min desthilat ya heye ez dê kemiyekê bo îzafe kem û dê şûyê îhtiyatê xwe dê demê. Zor. Îja me ew me ew îhtiyatê xwe me destpêkê da beş kir. Piştî hingê jî hikmetê bû me bi du gera wekî dibêjin ya ev sal e hisa me ya ev sal e kirine du ger belê e. Belê. Gera êkê wecba êkê her bo me yekser hat Ew dîsanekî her destpêka ew dî me yekser me belav kir. Ev medresê me hindek dayê jî mesela me nîv hisa her medresekê da me nîv hisa we dî jî bo temam kir ser. Nûke vê gavê wercima me du mayekê jî spas bo Xwedê aha nûke em ê daxilî bajêrê Dûkê de tewzî dikin. Ew jî ihtimaleke çend medresek mabin heger ne deverê ji derve hemî me ya ser belavekî. Zor can e ev e têr û teselî bû ser hebûna Bes kêmasî jî heyn e yanî vê gavê mesela Qutabxaneya jimara hopalê zirde bû hinde kabînet bihatîne danan, sobê du hante kêş kar keftî. Yanî sobe dîv dilê min nîne. Yani vê gavê bêjim ez ê çim sehkemê safekê mesela sopa ka bi tuna tê ve. Ew e zêdetir wî nîne. Min ji vê gavê desthilat nîne an parek nîne ez bo bikirim zêdetir. Bes spas bo Xwedê teb'an. Spas bo bo xelkekî harîkar jî gel me da. Ev e du xêrxwaz ihtimal e heta vê gavê beşdarî tê de kiriye yekî bo me mesela 12 13 sopayê firê kirîn perwerdekê jê de xwaz kirîn gotiye min kêmasî hay niyê daynê xêrxwazekî dî ihtimal e 5 an 6 ê diyê bo me firê kirîn. Min dawa ji parêzgayê canabê parêzgarê kir. Min gotî bi xêr rêka varê xirawa ez muhtacî gelek sopa me. 600 sopa bo min dabîn kirin. Di xîlalê êk roj de bo min 600 sopa dabîn kirin. Min ser perwerdê dixwe herêkî dî pêdawîstiya wa min ser wa balavekî her perwerdekî hesa xwe wergirtiye û spas bi Xwedê. Vê gavê çand sopayek berdest jî mayne nêzîkî 20 sopaka ihtiyat ber destê mayne her haletekî tangavî bîtin. Her perwerdekî an qutabxane ji min daxwaz ket wareqekê dê ser bo nivîsim. Dê ji te mexzenê yekser dê sopê dixwe wergirît. Zor can. Mamosta em dê va her du peywendiya wergirin vegerîne me. Birekev. Sîdra êvar baş. Êvar baş. Ser çavêt min kerem ke. Xêr hatina mamostayê berêz dikem. Zor zor spas bo te Sîdra. Kerem ke. Spas. Pirsyara min ji mamostayê ew e, ji berî ku babet pêdawîstiyên qutabxanê heta radekê pêdiviyên qutabxanê têne dabîkirinê rastî. Em spasiya wana dikin û em spasiya mamostayê dikin ku bê motekî carna gotî bê beramber wanan dine me. Belê pa pirsyara min ji mamostayê ew e, boçî sîstemê hikûmetê li ser êk binyat nayê te avakirinê? Yanî boçî ma çi sîstem e ku êk binyat nebîtin? Ew çi sîstem e ku berdewam gorankarî tê de hebin? Yanî bo nimûne sîstemê nûke yê qutabxane nûke ezmûn in, em qutabî pola şeşê ne. Li ezmûnên giştî yên wîzariyekî bêjin hemû sed û sedê hilbijartin in. Belê pa li qutabxane nîv bi nîv e. Nîvek şerh e nîvek hilbijartin e. An bila yekî wîzarî bit yan jî bila yekî qutabxanê bît. Em tiştekê ji xwe bizanin. Madem wîzarî sed û sedê ye, em qutabî şeşê li vê qutabxanê jî wekî wîzarî bitin. Zor can. Zor zor spas bo te Sîdra. Kak Guhdar êvar baş. Alo. Kerem ke kak. Êvar baş. Baştir ser çavê min. Xeradna mêvanê we dikin. Zor zor Xeradna mamostayê dikin. Zor spas. Pisyarek me jî hebû ez talabê xaricî me sefa şeşê. Belê. Ka ez muridneyê temhîdî 100% îxtiyarat in an jî nîv bi nîv in wekî ev îmtîhanê nûkeyê şêstê dest pê dikin nîva salê. Belê. Sad sadê îxtiyarat bin. Belê ka 100% îxtiyarat in an ne çi ku nika em şiş xwe nizanin dek bêjin 100% îxtiyarat in dek bêjin ne nîv bi nîv in bêje ka dê me ça binê dixwayê. Belê. Dirist. Zor zor spas bo te. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah fermo. Alo êvar baş. Kerem ke kak Abdullah. Belê xêr me bûne dest ke. Zor zor spas fermo bira. Belê ez bêre min pirsiyarek heye. Fermo. Belê sebaret qutabiyet xaricî. Belê. Akrê yani akrê îdare serbixwe ye ew kartîre serbixwe bûn. Bes bo çi qutabiyet akrê dihê te dû imtihanê kirin û bo çi her qutabiyek li gor xwe xwe imtihan ezmûna encam nade kirin yani xelkê Tu yê xaricî yê derekî? Belê. Hîne dihûkê belê belê her ev hebû. Belê bes bo çi her li bazara xwe ezmûna xwe encam nade kirin. Dirist e. Ka lawîn êvar baş. Kak Lawîn êvar baş. Kak Lawîn kerem ke bira. Çayê bira başî? Serçavên min fermo. Bira min du pisyar hebûn. Fermo. Ya êkê. Belê. Belê belê kerem ke. Bira ya êkê nisbet sopa û gazê medrese me ne me sopa heye ne me gaz heye. Tu li kîş medresê? Qet ne maqûl e. Ez miyê li qutabxane ke. Bêje navê qutabxanê baba. Navê bû me bêje. Çira? Belê navê çi? Mustehîl e çira quta çû sopa nebin. Tu li çiray? Kak Lawîn. Lawînê min ca bibde. Lawîn. Belê. Tu li kîş xwendingehê? Belê. Tu li kîş xwendingehê, tu li kîş qutabxaneyê? Yasa, yasa. Yasa. Gotî çira berî vê gavê yasa. Yasa. Tu zanî kîşke yasa mamosta? Belê baş ya êvaran e. Belê belê. Her ev e bû kak Lawîn? Belê. Baş. Belê ev e pisyarek û çi yê dî? Seyda bes min pisyareka dî cih hebû. Dê kerem kevne ez hîviya te me û demê me yê çî? Ew nisbet imtîhana. Belê. Belê belê belê. Ew nisbet imtîhana imtîhan nîva sal in me naxînin ew jî tênagehîn. Bo hewe naxwînin. Naxwînin û hîn tênagihan geşt. Belê, memnûnê te me. Esîla. Înas, Înas bû? Înas êvar baş. Êvar baş. Ser serê min. Pirsyara min ji mamostayê berêz ew e. Belê. Boçî li demê îmtîhan de esîlê nayê xwendin. Bêjne me hîn tê diyen pirsyara wa bihe. Hema eke her em de pirsyarê zan pirsyara wa bibe temam xwe de bine min de dîse. Memnûnê te me Înas zor zor spas wekî êke. Bara pitir yanî me divê ku pirsyarê bila nexwînin bes wextî dem em bijne wana bo me biçekê tewbeh kin yan jî ne wa bihe ji bilî ku dibêjin çapkirinê ne dirust e xatê wî bes yanî ku em bijin tewbeha esîlê bikin babetî tê nake tiştekê bijne ne xwe têk bihîne. Dê bersiv ser hêde dan izna Xwedê. Mamosta. Sîdrat bijîtin sîstemê xwendinê ne sîstemekî em bêjîn hema sîstemekî êke û dê her ew bîto heta dawiyê bijîtin gorankarî tê de têne kirin. Bijîtin wextekê sadiş sadê bû boçî yêt hemî polana bine sadiş sadê boçî dê wîzarî meselen nehê û duwazdê bi tenê sadiş sadê bîtin. Eger ronkirinekê cenabê te bide ser. Teban ev e seranserî Kurdistanê vî şêweyê ye û wextê ev biryarî hatiye dan teban ne biryar ya şexsekî bi tune ye ya kongireyekî perwerdê ye. Çend perwerdekariyê lê amade bûn, mamostayê zankoyê lê amade bûn, ew kesanên seredanê dewletê dewrûber û dewletê pêşkeftî kirînê amade bûn. Mifayê wekî dibêjin ji pêzanînê gelek dewlet hatine wergirtin. Ji nîka ev biryar ya ya hatiye dan û ew biryar ne bo bo qutabxaneyekê an bo deverekê bi tune ye, seranserî Kurdistanê ev e tête encamdan. Ya dî ihtimale du sê keka ew pirsyar kir, boçî meselen ezmûnê qutabxanê nîv bi nîvin û boçî ezmûnê îmtihanê wîzarî sed sedê. Belê. Belê taban eger hemî hemî ezmûn bûne sed sedê wê gavê xwendin vêca namînîtin. Lewra em dibêjin dahata qutabiyê me fêrî xwendin û nivîsînê jî bîtin û fêrî belaxetê jî bîtin. Lewra em dê pirsyarê xwe pirsyarê xwe yê rojane, yê heyvane, yê werza em dê keyne nîv bi nîv. Bes wextê bête îmtihana wizarî ew ê gavê dê 100% îxtiyarat bin çunku ew ê gavê tesîrê tesîrê li şiyanê qutabî naketin bi tenê ezmûna di serê salê çunku çend saetekên di ezmûnê de tin. Ema eger em hemî welê bikin ew ê gavê qutabî dê ji xwandinê bê ber bî tema dê mînîtin bes bi tenê îxtiyarata bi xwe biketin û wê hatî fêrî ne fêrî zimana dibît û ne fêrî belaxetê dibît û fêrî tiştekî dî jî nabîtin. Zor can e. Ka guhdar bîştin ezmûnên temhîdî dê sediş sedê bin? Ezmûnê temhîdî wîzarî ne dê sediş sedê bin belê. Zor can e. Kak Ebdula behsê wî çend kir bîştin boçî em qutabî û xwendkarên em bijîn yên derekî yên Akrê dihêne Dihokê ezmûna xwe bikin. Boçî me perwerdeya heyl Akrê yan em bijîn her cihekî dî boçî em li wêrê ezmûna xwe nakin. Me par werê kiribû me her perwerdeyekê me ezmûnê xwe lê encam dan. Berî hînke wasa bû. Pêrar em geştîne qenaetê Me piştî dîraset kirî û me şiyana perwerdê dixwe me me dîraset kirî ku perwerdê me şiyanê tên û şiyên ezmûnê dixwe birêve ben. Par jî me her perwerdekê ezmûnê dixwe derekî cuda encam dan. Ev sala jî cenabê wezîrî desthilat ya da me em dê sekeynî pêzanîna wergîrin. Hêşta biryareka dîmahêk nîne ku dihêne Dihokê. Na na na. Em dê dîraset keyn û cenabê wezîrî desthilat ya da me. Ez sehkemê vê gavê her perwerdeka şiyan hebin û şiyên bi rêk û pêkî ezmûnê dixwe birêve biben. Ku ferq û cudayî nete kirin, xwedê neke di subayê xij bête kirin, nişên seyterê ser bike, ew ê gavê em dê îne merkezî. Bes eger me berê xwe dayê perwerdeya durist e û qutabiyên me durist in, ew ê gavê me desthilat hebîtin. Ev sala jî înşela em dê weke ku her perwerdeyek bi xwe cuda ezmûnê xwe encam bide. Mamosta pisyar li vêrê xwe ferz diketin yanî ew çi rêk û pêkiye li Dihokê hey û li derdora ne yanî cenabê te dibêjîtin heker xij bête kirin li wêrê em zanîn ku dê xij yan em bijîn qopya dihête kirin em mecbûrîn bîne Dihokê Ew çi tişt e li Dihokê heye li wêrê nahête encam dan? Tu zanî eyek teb'an eger herêk devera xwe biketin tu mecbûrî mamostayê tu bi xwe biwa bidan. Mamostayê wî bi xwe biwa danî. Mamostayê wî şerm ji bavê wî dike, ji mamê wî dike, ji xalê wî dike, ji şêdî dike îlâ axirî. Eva hemî dê te te wekî bir kar tê kirinê. Du Wextê em sed talaba bîn em neşên deh mamosta bû bey. Merkezê muhafazê dayê min wekî dibêjê nîne hemî layenê peywendîdar jî teb'an Zortir in di merkezê muhafazê de. Tu ji polîsî bigire, tu ji asayîşê bigire, tu ji her kesekê bigire, tu ji wekî bêjî tenduristiyê bigire. Yanî ev layenê te hemî ew in ku harîkar gel me de ev e ev e hêztir in daxilî merkezî de lewra vê gavê li merkezî dê quwettir bîtin. Bes gendî jî re ezmûnê derekî me qenaet bo wezaretê çêkiriye me wextekî de wisa bû. Wextekî de ihtimal e ezmûnê derekî fewzayek peyda dikir lewra ew biryar hebû dan. Vê gavê madem Ez geş me wê qenaetê qutabiyê min yê pêgîriyê diket û mamostayê min yê pêgîriyê diket û ferq û cudayê nîne, par me encam dan. Wekî ezmûnê Kêşe nebû. Kêşe me nebûn. Heger hebin jî zor kêm bûn, wekî her sala nebûn. Ev sala jî dê biryarê sernefsê encam bide înşallah. Zor can e. Mamosta, kak Lawînê dibêjîtin ez yê li xwendingeha Yasa. Yasa. Bêjtin ne me gaz heye, ne me sopa hene. Cenabê te jî dibêjtin me gaz jî zêde ye, heyva sopa jî zêde ye. Ez vê gavê jî dibêjim ez bawer nakim çunke qutabxanaya sane qutabxanaka veder e. Ez hez ji parêzgeha rêveberê. Ya bes min a dev xwe nivîsî gel dê jî re hanûke ez çapê kem dixwazim dê telefona rêveberê perwerdê kem bes ez bawer nakim. Yanî eger gaz jî nehatibîte dabeşkirin ji bîr kiribît lew feraz nam dibêjin feraz ken ku hatiye ji bîr kirin boçî hemiya dê sopa hebin boçî wî nabin. Maqûl nîne. Ma heke gaz nebî dê sopê çi lêke seyda? Bîtin her berhin dê sope berê xwe neyê çi gaz nîne. Boçî berê xwe ez bawer nakim çunku gaz ya hatiye belavekirin ev gera sî ez gaz tête belavekirin. Sê cara Carekê me ji bîr kir, du car me ji bîr kir, sê car me ji bîr kir maqûl nîne ku bêjît nîne. Vîca heke sopa kaptînê safawî dabît ew tesewir kir ku çû tê de nîne an hemiyê nîne. Bes gendî jî ra min dev xwe tomar kirî û ez ê ez ê peywendî perwerdê vekem karên carê û qutabxanê heye an ne û sibayî bên vedane. Bes du siba înşala ez dê dîvçoneka bi quwet ser vê axiftina wî kem. Zor can. Bes paşê em dê reda wî keneke wisa ne. Eger wisa jî derkevt em dê îtîzarê ji wî keyn. Zor can. Gelek baş e. Madem mirov wextê wisa derkevt lêborînê dê jê xwazin madem wekî dijî bîtin em ê lê pêçînê keyn. Durist e. Mamosta Înas û Kak Lawîn herduk ji her behsê wê çendê dikin yanî Boçî pirsyar nahêne xwandin û em yan em bijîn xelk dibijîtin têgehiştina pirsyarê nîva bersivê li devte çê dibîtin yanî wextê pirsyarek dît bersiv dê nîveke li devte çê bîtin. Wextî de hat nexwandin, hat nexwandin pirsyar çunke stênsil bû bi destî tate nivîsîn, ronyoyê di berê bûn, hibir kêm bû, dernedikevt, yazih nebû, qutabî nizanî bixwînîtin lewra. Spas bo Xwedê vê gavê hemî kompûter e û hemî cihazê pêşkeftî ne û zor bi wazihî Nivîsîna kitêbê ya çawa ye eynen nivîsîna pirsyara ezmûna jî ya wisa ye. Mamosta tu bawer key xwendkarê pola şeşê hey nizanît bixwînît heta vê gavê. Ew ez bo bixwînim jî faydeyê jê nabînît. Ez bo bixwînim jî ew ê nizanît bixwînît ew nizanît bersivê jî bide temam muteekid be. Û ev biryara seranserî Kurdistanê ye jî ne bo me bi tenê ye. Bes gerin tê jî ra eger tiştekî wazih nebîtin ew ya cuda ye. Bes bi şertekî ew ew tewzîha mamosta detin ne nîva helê bît. Ne bersiv bît. Ne bersiv bîtin û bi dengekî bilind ku hemiyan gulê bîn ne bo qutabiyekî bi tinê. Naçî bîtin qutabiye bi rexm ve dê pisyariş min ket ez çim endav serê pis pisê diger ke men bijîn eheve hîç şiklekî çênabît. Çunku yê bi rexmî ve nefsiyeta qutabî dî têk çît. Hevalê wî yê dî ew nizanit ka mesela çi hesaba yê bo bêjîtin. Lewra ew nişêt bersiva xwe jî bi duristî bidetin çunku wez'ê wî dê têk çêtin wî haletî. Lewra me agadarî hemî mamostayê xwe kiriye, serpereşterê xwe kiriye, me yê gotiye demê xumûzek tiştekî li pisyarekê hebîtin, pêdivî xwandinê biketin, mamosta dê çêt serê wê holê rawestît û bi dengekî bilind dê bo hemiya bi êk deng bêjîtin ku hemiya gulê bîtin da bizan ku ev e ne bersiv e. Bes eve jî her xwandin e yanî her madem tu her çûyte pisyara xwand belku evî êk pisyar vêt ya dî pisyara duwêt vêt ya dî ya sêyê vêt yanî her te xwand. Destpêk û dî mahîka em ê hatine de ser xwandinê. Em hemiyê naxwînîn. Haletekî ku mamosta jî gehte qenaetê ku fi'len jî evahe evahe meselen baş ya tewzîh nîne an mefhûm nîne an wextê mamostayî pisyar danay çêbîtin wî haletê şêwazekî dî an fîkreka dî bihat bîtin yan ya wazih wazih nebît bo telebeyê ka merem pê çi ye eva heb tinê ye û ew jî bo hemiya wekî yek e ne bo hindeka. Hema pisyar ya wazih e û ya kitêbê ye û ger serîh û îbareya wî gavê pêdivî xwandina ke mamosta dê bê teve pêdivî xwandina ketin pisyar ya kitêbê ye ya mewcûd e û bina bo te wextî de Ron kirî û şirove kirî. Bi vî Hema ez ser çi sîstemî esas bersivê ser dem an bo te bo çi bixwînim? Bi vî sîstemî mamosta encam baştir lê hatiye? Bi tekîd baştir e. Baştir e du haleta baştir e. Êk min amaje pê kir, qutabiyê min murtehtir e nefsiyen. Yanî wez'ê wî yê nefsî têk naçît. Derûnê wî têk naçît. Derûnê wî têk naçîtin. Çunke gelek çûme ser hindav serê qutabiyekî xwedî wekîl e. Yê dî heve min rast e bo yekî tewzîh kir, bes min 30 hêdî ihtimala safê ve 20 hêdî safê da nefsê qe'ê da. Ew her bîstê dî herfî dî berê wan mîn ter min ev e boçî bo vî got boçî bo min nabêjit ew nizanîtin genc ev hesaba ez ê bo dibêjim nizanît ez ê bo tewzîh dikim. Lewra me ev biryare hedaye me gotiye eger tewzîhek bê vêt bo hemiya pêk ve dê te tewzîh kirin dibêjit hîn hemî guhê xwe bidene min ev e merem vê pisyarê ev e heye û xilas kes dî pisyarê neket. Dêva peywendiya jî wergirî. Wextê jî nabetin wî haletî. Zor can. Dêva peywendiya jî wergirî mamosta. Elo êvar baş. Elo kak Zêbar êvar baş. Elo. Alo dem baş. Ser çavê min kerem ke. Çawanî bilbil baş. Zor spas fermo. Xêra sima mêvanê te kem kak bilbil. Zor zor spas fermo bira. Bele nisbet rewşa meha ya perwerta giştî li parêzgeha Dihokê. Kak bilbil min jî çend pirsyarekê te arasteyê mêvanê te bike. Fermo fermo. Belê, pişyara min a êkê bo mamostay. Nisbet sîstemê perwerdê nizanim çi lê hatiye sîstemê perwerdê li Herêma Kurdistanê. Nanî ne dibêjî sîstemê perwerdê yê we lê hate. Bêje bû welatê dibêje ma Kurdistan fişe ye bû sîstemê perwerdê bû dê bîte hilbijartin dê bîte nîv bi nîv ne tu zanî nîv bi nîv xwînî ne tu zanî hilbijartinê xwînî bawer ke ez sala bê dozdê me ev em çend îmtîhan min ê kîrê hindek nîv bi nîv hindek hilbijartin niza ew hilbijartin tu yê zanî ew nîv bi nîv tu yê nizanî ka çi dike her çi para navda çi bes bes da xizmeta te bikim kak Zêbar kak Zêbar dem êkî kevê raçî mecalî bide min. Kak Bilbil, me yê hey, me sopa yê hey em 34 taleba, 36 taleba, heta 40 taleba yê safê ve sope hey sopê ne pê ê willa sirê sope bir şir sopay ken po po em çi ken ev çi ken eger hikûmetê eger bu me du siplet her wefê du siplet çêkir bone Kareb nîne. Kareb nîne. Belê belê. Meşhur ev kareb nîne. Nisbet kok Bilbil û psiyora ku dijî psiyora ku dijî me ya hey em esîlo gere gere têna gey dê bêjine mamosta vexwîne an her piçek bi me bêje ku çi bê em nabêjine bi me welo me bêje em ê bêjine seyda em ê filan tiştî têna gen ku her behsê çi diketin nabît nabît ê bira bira her piçek babo îngilîzî îngilîzî erebî kurdî ev zimanên hebeş û bi me bêjin Çê dîke me bêjin em memnûnê bûne. Walla we billa ew bike îmtîhana îngilîzî bû. Xwe tiştek bi min negot. Xwe pê xwe şestî neketim û çi ke bes nabêjim ku ez çi bike. Û telebê dozdê. Û sala duyêş û ya nîvê bi nîv Xwedê wekîla niza kodê daxizin kodê daxil nabim. Pisyora axîrê şok bibin bû seyday ew e aya telebê dozdê çend derso kevî tem dê daxilê wî cayê bî. Ez zor spas ba we û her serkeftî be. Zor zor spas. Kî digel me bû? Kak Lezgîn Alo. kerem ke. Serçavim Kak Lezgîn. Bidayetê destpêkê xirabtina Seyda Abid kem Zor rêveberê zor giştî. spas. Spas. Zor spas. Ez mamosta Lezgîn taban ez rêveberê qutabxanekê me li amad û qesrokê amadeyî me. Serçavên min se serê min Serçav mamosta. Taban eger Seydayê varê siges rexnekê bigirîn em dê rexnê li xwe girîn. Belê. Mica ew ne rexne ye taban kêmakasineke diviyabû em diyar kin der Seydayê ageh jê hedîtin. Belê. Belê. Ekîd kêm ku min nevê gele wextê him got bem me kêmokasî dê hebin. Belê. Bes ya baş ew e kêmokasî li me pitir kêmtir bin başê li me başê li me pitir bin. Belê. Kerem ke Seydayê min. Kurdî mamosta nisbet pertokê me pola 12. Belê. Pertûk. Kêmasiya hey. Teqrîben ev e sala sê ye çend e pola 12 biya badînî yanî ev sala ji par em dibêjin paş de qutabî me çon ev e wîzarî bû tab'en çon bixwînin heyva teqrîben dimayka hey çin ev e got em me kitab sey de em divê heyvê çikin me gotin me kitab nînin ma çikin Taban bo zanîn careke ez xwe li perwerda şêxan amade bûm, cenabê Seyda Abid hat serê, min gote midîrê mexzenê bêje kitabên me kêm in, gote Seyda Abid, Seyda Abid got me nînin. Ev yek, ev kotî Seyda pirsiyareka dî jî min heye nisbet bo Seydayî kevgavkê esîrê di me nîvek hilbijartîne, nîvek pirsiyar û cewab in. Li wîzarî sadir sedê Hilbijartin ev jî rastî yekî ji xeletiyê di me ye diviyaba destpêkê yan jî em bêjin çawa nike wîzayî hemî hilbijartin nike jî hilbijartin bîtin. Belê. Me hinde pirsayê dî jî heye pes me vêga dirêj bî sipasêka germ seyda dikem sipas bo te jî mamosta. Memnûnê te me zor zor spas. Dê têlî jî wergîn da bersiva bidên. Ero demê te baş kar Serçavên min kak têlî kerem ke. Zor spas xêr hatina mêvanê te dikem. Zor zor spas. Bijît kak Min pirsiyarek cenabî hebû ka dê çi xwendin ji bo hevîtin. Fermo. Ev rûke li xwendingehekê li komalgeha Domîz serayî hindê ku mamostayên wê hemî yanî hemî rêja eger bijîm 80 sedê ne îxtîsas e. Ger hindê ev ev ezmûnê ev rûke êne kirinê ev pirsiyarê êne danan yanî bi rastî jî pirsiyar ne wî wî astî ne ev êne danan. Ev rûke taqîkirinê de me dît Ku pirsiyar êk pirsiyarî hatiye danan ser 15 dereca. Yanî çi esas çi esas ev pirsiyarek bihête danan ser 15 dereca gel hindê ku ixtiyarat deh deh ixtiyarat hatine danan her ixtiyarek ser sê dereca. Yanî min divê tenê ez bigihîme cenabê wî qala ku rêveberê perwerdê dê çi dê çi xwandinek bû hevî. Zor zor spas. Zor zor spas. Belê. Mamosta Kak Zêbar Her behsê sîstemê ya biştê li ber me berze bû. Yanî bêjtin dê waneyekê 50 ji sedê hilbijartin bît waneyeka dî 100 ji sedê. Nizam ev e çend. Rast bijîtin. Çawa dê waneyek 50 sadê bît û waneyek a dî sadê sadê û her êk pole bît. Babet, hemî babet ezmûnê werzî 50 50 ne. Hemî babet. Biryare û qerare û ya hatiye dabeşkirin hemî qutabxane ji pêgiriyê pê dike. Ew êkiya dî jî teb'an careka dî dê dubare ke me ve. Biryar ya hatiye dan belê ezmûnê qutabxanê vêca werzî bin yê heyvane bin lazim e nêve birî xwendin û nivîsînê jî bîtin. Wekî dî wextê tê te îmtihana wîzarî ew ê gavê jî ew îmtihan 100% biryar ya hatiye dan û bo zanîn ew bêjin qutabî gel danîn me îstîfta ekseran serî Kurdistanê kiriye. Parêzgeha Duhokî ji me kiriye. Em nabînin te hemî qutabî me tu wergirtî bes rêja here zor û qutabxanê hezin mel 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 per mel mel berdê parêzgeha Duhokî jî wergirtîne. Em çûyne di nav qutabiya da û me bi rastewxwe re'ya qutabiyê xwe wergirtiye 95 sadê qutabî gelek razî ye ji vê sîstem. Qutabî razî ye 95 sadê dî çar razî bît eger eger dilê wî nebît. Bo zanîn min got baştirîn qutabxana jî em ê çûyne di nav da. Mastirîn qutabxane, kevintirîn qutabxana em ê çûyne nav da. 500 ihtimala 400 500 talebe hema bes merhela 12 tên em ê çûyne di nav da. 95 sadê ger wêrê dane û bêjin bêjin zor zor tiştekî siruştî ye û tebiî ye û geleka baş e jî em li vêrê xwend fêrê xwendin û nivîsînê jî bin îmtihana wîzarî jî wekî sed sadê îxtiyarat bin ew îxtiyarat jî ew jî yê bersivê dev yanî qutabiyê şaraza ne ye hema bala wê ji xwe veket bêsey de heta eva he jî hilbijartine durist e bes eger ez hel nekem eger ez bala wê ji xwe vekem ya cuda ye hema eger ez qutabî me û qutabiyekî pêşkeftî me hema ez dê çawa zanim kîşka durist e eger ez hel nekem. Îden ew jî her hel e ne ew ku hel tê da nîne. Zor can. Bilekis şîna ew ew fir'ekî hema min fir'ek bo îna min gotê hel ke hema duyî tune hel ket. Bes eke min çar îxtiyar bo îna vît her çara hel ket zaf zan kîşka durist e. Zehmettir e lewra vê gavê me wext jî zêdetir lê kîre yanî wextê ez bûna şêr berê zêdetir e berê ihtimale sê saet bû vê gavê me kîne sê saet û nîv bo her babetekî ser wê esasê ku ev e pitir dê mîn te bêve û pitir dê xwe bêve meşgûl ket. Zor can. Mamosta, kak Zêbarî gelek pisyar hebûn bes ez hez dikim em her wisa îxtîsarekî bideynî. Belê. Bêjtin em nêzîkî 34 yan 35 talebayîne bêjtin hîviya êk sopa, sopa serrê bir, di çawa em hemî bi êk sopa qetîn. Yanî merema wî ew e ku vêtin gelek sopa hebin. Heman dem de boçî wana îngilîziyê wana erebiyê bo me pisyar nahêne xwendin. Bêjtin em hîviya ji mamostayê keyn naxwînîn. Ê ber ku em her têne gihîne va em yê dî zanîn xwînîn. Bes em evê nizanîn bixwînîn. Eke mamosta bixwînî tu ew bixwînî. Her nexwandine. Ewî divêt em bo tewzî'ê kein wekî dan bêjin nîva helê bideynê bêjin aha meremê min pê eve ye bo min vî tiştî bêje eve min hel kiribû. Min nîv hel kiribû. Hewceyî wî diket pa wê haletî. Hewce naketin birayê min eger pirsyar e ez dê bo xwînim dê bo xwînim. Tu dibînî evê ku gazin dê diket henî ew talebe ye ku neyê zîrek. Ez tewzîh kem tiştek e û ez dixwînim tiştek e. Tewzîh bi hîç şêwekî nabît. Eger ez dê bo xwînim ew jî zanî dixwînît. Meqûl nîne qutabî bikevte qonaxa 12 yan her qonaxa gavîtin. Ebeden ebeden nakevte eqlê hîç beşerekî qutabî bikevte merheleyekî ku nizanît bixwînît. Nîne tiştê wisa. Bes ewî nevêt ez bo bixwînim. Ewî divêt ez bo tewzîh kem. Wextê min bo tewzîh kir eve min bo nîva helê min daye ew jî taben rewa nîne û hîç bi şêwekî naçivît. Zor can e. Û Seydo te bersiva wê neda ewa ku kêmiya sopa û em bêjîn bê Kêmiya sopa min destpêkê jî îşaret pê kir. Bîştin yanî bo bo êk pûl bo êk pûl êk êk sopa bît. Pûleka ku bi 40 talebe tê ve bin. 40 xutabî ber xwe ber xwe vê gavê berî nike me kahreba bû. Exlebet me resa sibrêz jî hebûn. Sope yanî ez dê çîrekem yanî vaka û dana. Sope min du sala ye zî demê vê sala siya ji kar keftiye ya lada çû wê re. Ya dît va kawran dana dem de tu safê sopekê dane tê ve. Ez te heta dikem eger salê berî nişke ji ka kîs car hebûye me du sopa û sê sopa bidîne safekê de. Bes çunku kawdanekî wekî dibêjin nerewa ye, kawdanekî wekî nesiruştî ye, zextekê ser hikûmetê hey, lewra hemî dikir û gazî xwe ken eger bi xwedê par jî eyne li wê safê sopek dê ve û bes kesê deyne dikir. Zor çend. Mamosta em dê va du peywendiyê dî wergîn dê bine dîmahîk peywendî bersivên me gelekê dimay. Belê. Kî digel me bû? Kak Beyar êvar baş. Alo dem baş. Ser çavên min kak Beyar fermo. Bi xêra bi nama mamoste. Zor zor spas fermo bira. Min pisyarek hebû bira. Kerem ke. Li qutabxana sope kêm in. Belê. Ya dibê jî êdî kirina cil û berga jî rêveberê qutabxana bûyne rêgir. Bes tu bêje min kal kî ye sopet kêm yanî. Qutabxana Evrîkê ya bineretî. Evrîkê. Tu mamoste yan tu xwendkarî? Qutabî pêdiviya qemîsî û pantalonî bikete nabîtin ne bilûz ser qemîsî da bitin ne di bin bilûz qemîsî da bîtin. Belê. Û ya duê jî berê min peywendiyek bo mamostayê hat gazindekê qutabiyekî got ne me gaz e ne me sope ye. Mamostayê bersiv da piştî got eger wesa nebîtin dê red dawî keyin. Qutabiyê pişyara mafê xwe diketin yanî ne hewceyê reddê ye. Ne em dê bêjînê me dîvçon kir Me dîvçon kir heke hebîtin. Em dê we bêjînê xwe em naşe rêwî keyin em nadeyne girtin. Belê dê bêjîn ya hebû. Ser vena geyin dê bêjînê birayê min me dîvçon kir ev heye min me me dî heker derkeft wekî wî em dê lêborînê jê xwazîn bêjînê li me bibûre me xeletiya kirî. Belê pisyareka dî bo mamostayê erê piştî peydabûna van bluetooth'a çi tişt nînin binerêgit rêga van bluetooth'ê de. Belê. Bluetooth çi diketin mamosta? Diyar e tu mamosta yî yanî Bluetoothî çi çi xeletî kiriye? Nexêr ne wala ne mamosta me. Belê. Çi xeletî kiriye Bluetoothî? Me guh lê bîtin Bluetooth rêka Bluetoothî bersivê pisyara digeh net holat taqî kirina ve. Memnûnê te me. Em dê dîmahîk peywendî wergirîn. Belê zor spas. Kî digel me bû? Kak İsmail êvar baş. Kak İsmail em digel te ne. Kak İsmail fermo bira. Seba min pisyareka bi Seyd Abid hey. Bes kerem ke. Min pisyareka hey bi Seyd Abid. Kerem ke kekê min em ê li hîviya te. Ve berî çendekê gotibû ev sîstemê me dê cîlekê dahêner jî dirust bît. Belê. Çi bî? Cîlekê dahêner dê vî sîstemî. Sîstemê me cîlekê dahêner jê çê bîtin. Belê. Ez bînim ev sîstemê me yanî cîlê dahêner jê neçêbûne. Û bi taybetî zimanê kurdî we welê kirî ku dariştina kurdî bi dereca nayê tehsêbkirin. Ev tişta yê îbdaa qutabiyê kêm diketin. Hînê wel qutabî dikin bes yê kitêbê ve têde girêdan hîn çi me'lûmatê xaricî li dev naçêkin. Belê. Zor zor supas bo te kak Îsmaîl. Zor zor supas bo te kak Îsmaîl. Ez bawerê me êkil ser hêlê bû. Baş e. Ew dîmahîk peywendî bû zor zor supas bo hewe. Belê. Mamosta em dê ji kak Lezgînî vê re heyîn. Ew rêveberê xwendingehekî El Qesrûkê dibêjtin pertûka Pola duwazdeh geleka kêm e û di heman dem de yanî hemî kêşe ser hindê ye bêjîtin bila hemî pol bine sediş sedê yan 50 sedê bila ferqî di navbeyna vê û yê de nebît bo bilindkirina astê telebeyê. Ê teban. Pertoka pola duwazdeh. Pertoka pola duwazdeh her destpêkê me agadariya hemî qutabxanên xwe kiriye. Kêmasî li wî bûye. Me yê gotiye Ev sala dê 50 sedê ji pertoka ê me dabî kir ji bilî ji bilî pola êkê û duyê û siyê bineretî wek bazinayekê em dibêjînê ev e her sal sed sedê têne çapkirin biçîkin pertoka xwe ihtimala dirîntin ew 100% ev ê dî me gotî 50 sedê dê êne çapkirin. Erê ma rêjê derçûnê li qutabxanê 50 sedê zêdetir e? Ne. Yani ne meqûl e 50 saqit bin 50 nacih bibin. Meqûl nîne yanî çi erzanî ne. Şîvê şîveyê ku ma nîvê bi nîv bîtin. Her çi nebî 60 70 sedê rêje derçûnê me heye. Ew jî ew 20 an 10 sedê an 15 sedê an 25 sedê me got ew jî eger telefek hebîtin. Amar perwerdê me dayne me. Ew amar ji qutabxanayê hatine wergirtin. Me em tehedat kirin ser astê Wizareta Perwerdê jî eger yek pertûk kêm hatbîte çapkirin. Hewra me dawa kirî û me rêjeyeka zêde jî ya dadger Me rêjeyek zêde jî ya dadger da hemî pertûkê hatine çapkirin. Destpêka dewamê hemî pertûk jî hatine belavekirin ser qutabiyan. Lê kêmasî ji we bi xwe ye. Kêmasî ji rêveberiya qutabxanê ye. Ew rêveberê qutabxaneyê serkeftî bîtir her destpêka salê hîç gulû gaz deyne xwedê wekî ye. Bû çunku her destpêkê wextê encamê xwe derê xistîn berê berê dê bêjte dê bêjte qutabiyê xwe tu dê bo min qutab gel te ezmûnê xwe xilas kir tu dê pertûka xwe zivirînî. Duwazdeh bît, yazdeh bît, her poleka bîtin. Dê bêjtê bira wextê ez mûnde xilas tu dê bo min xwe te pertûka xwe zivirînî. Mamosta rêveber dê bêjtin eve çû xilas êdî nazivirîne. Bes dubare her dê hewceyî wî bîte ve yanî her dê bêjte Ew rêveberê serkeftî bîtin, ew mamostayê şareza û zîrek bin, ewa pertûkê xwe pitir ji 50 sedê vegerandîne ve. 50 sedê jî yê dinî min ê dayîne vê dê bo çî kêm bît. Îden kêmasî ji wan ye ne ji me ye. Ew wextê ewî gote min ez ev sala filan po merhelê ez pêdivî 200 kitêba min 200 kitêbê tu bû dabîn kirî. Bes eger ew pêdivî sedê dî jî bîtin an pê ew du sedê dî jî ew pêdivî Her kêmasî hebît. Ew kêmasî ji dev wî ye ku neşe pertûkê xwe vegerîn deve. Zor can e. Kak Têlî behsên diket bêjtin êk pirsyar il xwendingeheka domîz bêjtin ser 15 nimra bû mamosta. Pisyar ser çend nimrê tê de danan madem cenabê te behsê gelek pisyara kirdê hebîtin û dîmayê me ser. Pisyar helbijartin ihtimal e. Ew pisyar e ka çend helbijardiniyê tê de heyîn. Pisyara helbijardina ye ihtimal e rêja wê 15 sedê ye û eger gulu gazdeh heye û xeletiyek sistemî de heye, kêmasiyek tê de heye, dîv sistemê me û dîv dîv yasayê me bo yê ezmûnekan eger kêmasî tê de heye, xeletî tê de heye, bila kerem ketin peywendiyê bi rêka qutabxana xwe, bila peywendiyê ka ew kîş mamosta ye xeletî tê de danay, bila kerem ketin bi rêka qutabxan geyte perwerdî, perwerde bigehîn te ve, em dî dîv çûnê ser. Kem bes ez bawer nakem, çunke mamosta hemiya dîv sistemî, dîv ew telîmatê di me dayne wa, dîv ew pêzanê me dayne wa, dîv fêrê çûyîn û yê dabeşkiriyê ser. Mamosta di keş û hewayekî hûsayê wekî va roja dayê sarma gelek befr û baran. Mamostayê medreseyê yan em bêjîn rêveberî û her êkê dî çend maf heye bêj da xwênkar û qutabiyê dixwe vêtin îlla tu bi wî cilkî bêy ewê resmî naçê bî se qemîsî tu berzekey tu bilûzekê ser da bikeyê yan em bêjîn çakîtekê ser da bikeyê çimku kak beyar bêjîtin il evrîkê nabîtin her xwênkar û qutabiyek îlla vê cilkê wî yê resmî li ber wî çi Evrîkê em sereta me çend qutabxana kiriye pa cilûbergê herekê qemselek qapîtek ber bû min çik ji ber kesekî nekirîne. Qutabxanekeke we biketin em xebîr nakin. Sir û sarmaya ça dê bi cilkê raporê tê te medresê ne nabîtin. Ne payîz e û ne havîne jî ku bijî dê qemîsekê. Belê belê yanî ku qapîtî bikete ber xwe bête medresê. Ev rûke ez çûme çend medresa? Ez çûme çend pola ve dikî xwe dê zan çenda geleka ve. Bawer bike hemî qutabiyê min qapîtî di ber bûn û qemsere di ber bûn û pa me ji ber kesê ne û mudîrê medresê jî rêveberê qutabxanê jî pa kes ji îmtîhanê dernexistiye. Gobî tê çû ku sir û sarmaye Vêca min gulê bû ewî got heta nahê bin bin cilka jî vekete. Belê belê nayê li bin. Nîne yanî me qolî ne mamosta bêşte bêşte qutabî xwe çênabî tu bil cilka ve jî bilûzekî yan qemîsekî îlla qemîsê bi tinê bê bi terka qemîsî bê taban heve bawer nakem û eger hebê jî em em qebîl nakin. Zor can ewî behsê evrîkê bi xwe kir yanî heqet destnîşan jî kir. Mamosta kak Îsmaîl bêştin evî sîstemê me yê. Bên vedana dus vedê dîvçona qutabxana evrîkê. Zor can hemî ez bawerê me de li dev xwe nivêsane mamosta belê. Kak Îsmaîl bêştin evî sîstemê vê gavê cîlekê gelekê xirab bo me peyda kir. Taybet darêştina em bêjîn kurdiyê de yanî bêştin me kesek çênekir ku bizanîtin bo me la pereyekê kurdî bo me bînte xwarê û înşaekê bo me çêkir. Bêştin me çi feşel îna vî sîstemî. Ez dibin em ê bêjîn sarîh el îbare mamostayê me Pitiriş 95 sadê gelin. Ezmûnê heftiyaneyê te ezmûnê heyvaneyê te ezmûnê dumayka werziyê te ev Axiftinê tu bi xwe eger cenabê te jî piçekî mutabê biket gele mutenaqiz êkin. Yanî êkê hey dawa diket boçî nîv bi nîv e boçî hemî navî ixtiyar e. Yê diyê bêjît boçî yanî hema bila nemînît. Bizabit hema bila nemînît. Em ê dibêjin bira heta qutabên fêrî rewanbêjiyê bît, fêrî înşayê bîtin, fêrî nivîsînê bît, fêrî loxet zimanî bi zimana wanî bîtin. Ev e heta tu mayka salê yê her du cûra. Da eger ez Yê îxtiyar te ji bo ne fêr nabîtin. Eger ez eva her jî ji bîr kem, vêca eva me gotî ew dê ji dest deyin. Lewra em ê ser her du şêwaz jî heta qutabiyê me daxilî ezmûna du mayka salê bîtin ya wîzarî ewê hatî biryara ser Herêma Kurdistanê hemî hatiye dan û min îşaret jî pê kir, me îstîftayek jî kiriye. Bilekis ser ezmûnekan kanê di heftiyê de du ders bêne kirin an sê ders bêne kirin û ser hilbijartina bes me dîvçoneka ye ihtimal e em hinde gorankariya ev sal e xwe dê hesketin. Ser evî sîstemê he bikeyn bes dê mînîtin hilbijardin bes ihtimal e hindek efkarê dî hebin em ê pêve û heyvane an hinde cara bi kêmtir jî ji heyvekê ser astê wizareta perwerdê kombûnê têne kirin û em ê danûstandina dikeyn û mirovê şaraza mamosta şaraza yê beşdarî tê de dikin ku em bişêyn bi her şêwekî bîtin em berjewendiya qutabiyê xwe de bîn û eykî jî behs kir wa bizanim eger cenabê te ji bîr kiribît an te hêşta negeşt bîyê behsê Plotosa wa kir. Belê belê belê. Teb'en em nabêjin yanî ihtimal hendekê masî hebûyî ne par. Ev sala jî me hende rê rê wek bêjin rêgirê diyê teng înşallah em dê xîne kar de. Bes ewa par jî ew diayet û ewê dî tam nekirin bawer bike bawer bike yanî Saddam Oltun hewisa nebûye. Billa ez dixwe ser em man rawstayê me sîn bo min hatiye bi telefonê gotiye min filan Xwedabî navê sêqolî daye min reqemê wê ezmûnê hindeyê ya filan qaê ve here ber Xwedê Plotosê vê ya xişê diket. Kiç bû me dîv çona kîrî, kur bû me dîv çona kîrî bille tiştê wisa nebûye. Min wek amar dev xwe nivîsîne ev qutabiyê gazinde tatin û sîr dixwarin got ev ê xişê dike. Min dev xwe nivîsîne û encam wextê derkeftî me mutabaa kiriye bawer bike ew qutabî gelek şiwan saqit bûyne. Eger xiş kiriye û eger bo ji derve hatiye û eger telefon bo hatîne bo çi bo çi saqit bît. Û heta ev hindek şiwa eger naçe jî zor e asayî ye. Yani ihtimala navê çar de dernekeftiye çunke 60 sed ihtimala îna derê an 50 û tiştek îna derê an 60 û tiştek îna derê. Yani zor zor asayî bûyne. Zor car. Mamosta Dê bila êk bêşta min ev sala qutabiyekî belê wela ha filan kurê filanî qutabî bû ji qutabiyê çune bû sifir bû da te'da daxil îmtihana wîzarê bû hat kulê tibê hatiye qebîl kirin. Bila êk bêşta min filan kesê hey. Zor car. Mamosta cenabê te dibînît her kesekê bawernama kulî jê wergirt mamosta dihête wergirtin û mamostaya kesê maf nîne bêşte vî kesî tu mamosta nînî. Nexêr. Yan kî dê bêjî te vî tu mamosta nînî heger ergê xwe dirist neke. Nexêr. Nexêr min bawerî pê nîne. Ne hemî kesek dişêt bîte mamosta. Mamostatî pîşeka însaniye, pîşeka wizye divêtin eger ez mamosta bim, ez bizanim û min zemîr hebît roja ez dest tavêzime tebaşîrê û ez çime polê de lazim e ez wijdana xwe aram bikem. Ez bizanim ez dê bime gunehbarekî gelek gelekî mezin li dinyayê jî û li axiretê jî dê bime gunehbarekî gelekî mezin. Eger ez zemîrê xwe murteh nekim û ez ji derheqê dersa xwe dernekevim. Mehene Her li kesekî, Dihokê. peymangehekî yan kolîcekî jî xilas ket yekser mamostanî ne. Dê ête damezrand wekî mamosta bes em ê xola bo vedikeyn êk em ê salane jî teb'en em ê daxilî xola dikeyn em ê rêket wan bo nênîşa den em ê teqwiyekê bo çê dikeyn ev êk ya dî nishetê min li hemî mamosta ew e ez xwe xwe pêş bêxim. Xeta xwe nehêrme fî ve xola jî ve. Eger ez mamosta bim zimnê bi sporiya xwe de ez xwedan wijda bim ev zan ev zarokê he musteqbelê wî yê ser destê min vêtin ez ez êka wisa bikem ku ez xwe bikeme fe'len jî wekî me û te berî vêga vê gotî ez fe'len mamosta bim ne ema bi nav mamosta bim. Ez mamostayekî kara bim mamostayekî fe'len em navê mamosta sêr sêr danîn ku sibeyî zemîrê xwe murteh kim û wana xwe bi şiklekî rêk û pêk bigihînime qutabî xwe. Me hebû li Dihokê mamosta ku em bêjîne vî Tu bi kêrî mamostayê naheyî, tu bi kêrî fermanberiyê têyî, tu bi kêrî katibiyê xwendingehekê têyî, tu rûne xwarê. Yê tey bes kêm. Hebûye me welê kirîne me. Her her qutabxaneyek an perwerdeyek wextê bû min dinivîsîtin wekî hasangandina wî tête kirin, eger serperiştiyarê wî yê bi sporê anî perwerdeyî zemîrê xwe murteh biketin û hesangandina wî salekî yan du sala biketin, teb'an sala ewilî ihtimalekî tewcîh ket. Ev e tewcîha me ye wek perwerde em yekser la nadeyn. Em dê berxwedanê lawaz e. Em dê wê gavê tewcîh keyn, dê nishet keyn, dê daxilî de xolekê keyn. Em dê sala duwê seh keynî. Eger be berxwedayê yê keftiye ser rêka rast û baş e û berev pêş vê çîtin, ser çava zor tabi ew geleka bi sada û hezara jî haletê wisa metey mifayê kirî. Eger sala duwê jî her serperiştiyarê wî bi lawaz dayê û sernivîsî û gotî ev e bi kêr nayê, Me tayin haletê to sas nav me tene bes haletê dikê min taban. Zor Heke yê tayin yê tatîn berê me yê tensîbî perwerda kî me danêne erdeka da yanî me wezîfê mamostatiyê jî yê wergirtî. Zor çi. Mamosta berî çendekê daxwaz em bêjîn ya harîkariyê li semyanên qutabî û xwendkara hate kirin bo wekî harîkar bin digel xwendingeha heger kêmasiye bin çinku qeyranek bi serê Kurdistanê Herêma Kurdistanê bi giştî de hatiye heger kêmokasiyeke li xwendingehekê hebî bête çêkirin. Xelkê Dihokê yan em bêjîn semyanên va kesa va xwendkar û qutabiya çend di harîkar bûn taybet ewên ku Xwedê kerem digel kirî ku pareyek li ber destî heye. Bawer bike em bêjîn astê pêdivî bû yanî em nabêjîn nehate kirin ya hate kirin gelek qutabxana jî gelek xêrxwaza beşdariya tê de kirî herekî dîv şiyanê dixwe ya heye. Û ew lijnê di mehengê jî amaje pê kirî mewcûd bûn û keşme jî mayê xwe tê naketin ewî pareyê ebed. Yanî yek yek mamosta, yek rêveberê qutabxanê, yek rêveberê perwerdê, yek rêveberiya giştî em mayê xwe tû pareyê nakeyn. Bes li astê pêdivî nebûye. Ew jî teban em vedigerine ve dîsanekê bo kawdanê di nûke Herêma Kurdistanê tê re derbas bît. Ew xwe ew ew kesekî em bêjîn xudan şiyan ew xwedê kerem gel kirî nê ew jî yê mexdûr bûye vê gavê. Yanî ew jî ew şiyan nemayne ihtimal e. Muqawileke ihtimal e ew jî eva du salê rûniştiye û ew jî herê ji kevirê xwe dixotin. Nîne yanî şol nîne, buce nîne, ihtimal e ihtimal e milyonê tu yan milyarê tu ihtimal e vê gavê li dev hikûmetê heta vê gavê pare nebûye meselen silfê dixwe pê wervîrtin. Lewra xelkekî xudan şiyan bît û şiya bît harîkariya me biketin tu asî da e. Heke salê berê gelek hebûn ema camê re xudan şiyan bûn, eh medreseyê te ava kirîn, medreseyê me terîm şexsekî bi tinê. Şexsekî bi tinê, kompanyayeka bi tinê ihtimal e bi gavê şeş heft medrese parêzgeha Dokê ava kirîn, Vê gavê gelek kesên dijî hene mamoste, yanî gelek ciha ava dikin, ne ku ez bêjim dê rexneyê kirin, bes heke tu seh kê li parêzgeha Dihokê gelek kesê tey evrûke mizgefta çêken, her ev zengînên xelkê Dihokê ne, kî dê weketin ku bêj tê mizgeft jî xêr e û û xwendingeh jî xêr e ku geleka mezin e heqîqet. Bilakis em nabêjin yanî avakirina mizgefta gelek gelek xêreke mezin e tê de, belê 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 bes ebeden Avakirina qutabxana jî ji xêra mizgeftê kêmtir nîne. Çunke mizgeft bo çi yanî Rebbil Alemîn ez ne mamostayê ayînî me bes Rebbil Alemîn wextê vê gavê nivêj ser min ferz kirî zika ser min ferz kirî Rebbil Alemîn çi minet bi min nîne. Bes her dîsanekê di berjewendiya însaniyetê de ye. Wextê ez nivêjê bikem ez şiûrê bikem belê. Evet berê xwe deme Xwedê, xezrê nekem, filanê nekem, çavê min feqîrî bî, rehmê pê bibem. Çûme dixaneyekî mezin ve xweş û hemî wesayîl tê ve, ez wê gavê şiûra kerema Rebbil Alemîn ev ker belger min kirî, feqîr û jar bêne bîra min, ez zikatê bideme feqîrê xwe. Yanî Rebbil Alemîn her emrekî li ser me ferz kirî, her bo berjewendiya me ya giştî ye, ya însaniyetê de ye. Ev qutabxane berjewendiya giştî ya xelkekî di me giştî de nîne. Her ev kur û keçî di vî meletî lê qutabxanê nafêr bin. Her qutabxaneyek heye, haşa tiştekî xelet nîşa qutabiyê xwe didin. Bilekse bê ser du asta qutabiyê xwe fêr dikeyn. Em ê em ê zanistekê jî nîşa deyn, em ê rewiştê jî nîşa deyn. Ew rewiştê em nîşa deyn, her rewiştê her diyaneteke semawî jî bîtin. Yê felayê felayîniya xwe, yê êzî ser êziyatê xwe, yê bisilmane jî me ola ê bisilmanetiyê di qutabxaneyê xwe di bisilmana de heye û em ê nîşa deyn, em ê nishetê dikeyn. Lewra em vê rê jî dengê xwe digeyne hemî xêrxwazê dixwe em bêjînê Şîna tu mizgeft ava bike, mizgeft gelek me tey nivêjî lê têne kirin, spas bo Xwedê. Bes xwendingeh dikê min, qutabiyê min mane ji derve cihê niyetê de bixwînin, bila şîna mizgeftê bila bo me qutabxanekê ji ava ketin û û înşala Xwedê dê xêra wî jî her wek ya mizgeftê bo nivîsî. Zor can. Mamosta dayme berev dîmahêkê ve çû heger cenabê te peyveka dîmahêkê evî tu şê kerem key. Wela zor spas bo hewe jî û el vêrê jî careka dî ez dawa serkeftinê bo qutabî û mamostayê xwe dikem di va ezmûnê di vê gavê yê dumayka werzêkê de. Û her wesa berdewamiyê bi werzê duwê jî bideyin û ezmûnê giştî jî em bikeyin û spas bo Xwedê û spas bo wa mamosta wa qutabiya hemî seranserî parêzgeha Tûrkiye spasê we dikem ku ew kawdanê par em tê re derbas dikirîn û ew rêjê derçûnê par dîsanê ser wa kawdanê hind hin sext re ew rêjê par we bi dest xwe ve înan ev sale em nabêjîn ku kawdanê me zor zor asayî ne me zor kêmasî ev sale jê tey be ser hindê jî re em bêjîn nefsê ruhiyate berê û em bêjîne dijminê xwe Heta em hebîn me pare hebît û me maaş hebît û me nebîtin û ebed em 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 rêzê qutabxanê xwe nahêlin û em wanê xwe nahêlin em dê berdewamî ser xwendina xwe û em dê bîne gule dijî singê dijminê xwe qelemê me bîte dijî dijminê me înşallah. Zor zor spas bi te mamosta ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Dawa serkeftinê bo miletê Kurd û Kurdistan kem û înşallah nexşel Nexşel dewletbûna Kurdistanê di ayîndekî nêzîk de ku ev qutabiyê me pişên ew ê Kurdistanê bi rêve ben înşallah. Înşallah înşallah amîn. Belê bînerên hêja û xweştivê vê çendê em geştine dîmahîka xeleka Evrûkeya bernamê heweya rojane êvara badînan hêvî dikem em şevin piçek xizmeta heweyên berêz bikîn. Temû hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xwedira.